أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Gelî temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we lev bîne. Xwedayê Teala huzûrê têke mala we, sihetê têke canê we, bereketê têke malê we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhî selatû weselam. Gelî temaşevana Müslüman kî ye Müslüman? Em dibên ya em Müslüman in elhamdülillah. Müslüman ê ku kelîma şehadetê bîne yanî bêje Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah dibe Müslüman. Tabî gere bi şertê îmanê bawer be, bi şertê îslamê bawer be, van şertê îmanê û îslamê giş ji bûna Xweda bîne cî. Müslüman gere ji ji cînarê xwe re baş be, ji mala xwe re baş be, ji merivê xwe re baş be, ji duayê re baş be, ji dewleta xwe re baş be, wetanê xwe re baş be, ji heywana re baş be, ji yetîma re baş be, baş be, baş be, baş be. Îja malesef îro meriv li coğrafya dinyayê dinêre dewletê kafir ji hev re baş in. Aqûbeta wan ji hev re heye. Li nava dewletê kafir huzûr heye. Kî loma ku gelekî însanê me bi axlebî gênc kesîn ji dewletê misliman re derevin diçin dewletê kafir e. Îro di dinyayê de dewletê îslamê 57 hebe. Qenaeta min ê ku di anayasa wan de dibe dînî îslam ew jî 27 hebe. Ku di anayasa wan de dibe resmî dînê me îslam e. Ema malesef îro ku meriv coğrafya dinyayê dinêre dewletê ku musliman in di wan dewleta de herb heye, qargaşa heye, bira li bira dixe, kes kesî heqê kesî qebûl nake vesaîre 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 ema dewleteka bîna Îngîltere, dewleteka bîna Fransa, dewleteka bîna ez bijim Îsvîçre nizam ku derê huzûr heye. Yanî Müslümantî qê ev e ji bûna Xwedê. Wela bi qenaeta Müslümantî ne ev e yanî. Tanima Müslümantî ne ev e yanî. Xwedayê Teala di Quranê Kerîm de dibêje ki Eûzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim İnnemel müminûne ihwetun. Dibe Müslüman birayê hev bin. Reş dibe, spî dibe, zengîn dibe, feqîr dibe, kor dibe, seqet dibe, birayê hev in bira. Ji enû dê bavkî em ji bavê me Adem diya me Hewa hatine. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam dibê çi? Kesê ku êvarê têr razê cînarî birçî be ew ne ji me ye. Kesê ku tiştê ku ji xwe re dixwaze eynî wî tiştî ji birayê xwe yê Müslüman re nexwaze ne ji me ye. Pekî kê ji me em van şerta tînin cîhanê? Em îro ketine yarişa zengînbûnê bi çawa em zengîn bibin yanî. Ya sona zengîniyê nayê nayê. Li cî ki em bisekinin yanî. Bala xwe didiyê kî bi axlewê îme însana jî gava ku zengîn dibe ji xwe da dûr dibe yanî. Çikî îşî wî fikra wî ez em ji banqaya qeredê bistînim, ez em vê motorê bikirim, filan ku nizam tiyarê kiriye, filan kit helîkopterê kiriye, filan erd filan der difiroş ez ê çawa bikim, çawa bikim, çawa bikim tedî teq ket çû. Kefen jî li mala wî jî lê nabe. Yanî îro, îro çiqa dewletê mislimana heye di qargaşe û hizûrsizî û filan û bêvan û fesadî û gelacî heye yaw. Yaw em bi hev re, em bi hev re ne durist in ji bûna xwe de yaw. Guvena me bi hev tune, guvena me yaw. Em çar însan misliman, em li camiyê li ba hev rûniştî ne guvena me bi hev tune. Bi ecêba el baviya tişkê bêjim wê zirar bidem nedem yanî. Îro tu bala xwe didiyê kê ê ku li eynî camiyê xeber li mêj dike hinek jî bi hev re xeber nadin. Eynî gund dane bi hev re xeber nadin. Di eynî apartmanê dane bi hev re xeber nadin. Li eynî tiyarê siwar dibin diçin hecê bi hev re xeber nadin ya. Pekî em ji bo çi nimêj dikin? Em ji bo çi rojî digirin? Em ji bo çi diçin hecê yanî? Demek me fehm nekire ku hec çi ye, rojî çi ye, efendimê xwe re bêjim dana zekatê çi ye, sedeqê me vana fehm nekire demekî. Yanî hema demekî hema öyle sine bira em ji xwe li nimêj bikin Em ji xwe re rojî bigirin yanî. Mesele ne ev e yanî. Ku me ji limêjê fehm kiribûna, me ji rojiyê fehm kiribûna, me ji çûna hecê fehm kiribûna. Kî li me teadê kiribûna ji me gotina Xweda ji te razî be. Ema maalesef îro wellahî hinek ji me em ji heywanan jî xerabtir bûne ya. Hişê me çi ye, aqilê me çi ye, fikira me çi ye yanî em hema em zengîn bibin, em zengîn bibin, em em xelkê bixapîn, em ji hev dû xeber didin, em gelaciyê dikin, em fesadiyê dikin. Ha bera ha em hinka bera hev didin. Ew qas yanî. Yanî nizanim li gora tanima li gora tanima mislimanetiyê ez nizanim yanî çiqa misliman dinya de hene bawer kin me nizane. Em tev jî em dibin em heqîqî misliman in em tev jî dibin cennet ji xwe ji min re ye kesînlikle ji min pêştir ji kes naçe cennetê pekî ku em tev baş bin van xeraba kî ne îcanî. Yanî îdî niza meriv bêje çi. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.